Vegeriana Newşiran Mustafarek xirêgiştiyê tevgera goran astê peywendîneketî goran biriya qonaxeka din ve ku pê diçe û qonax berî Vegeriana Newşiran Mustafa berhevkarî ji bo hatibin kirin û rê û cihên wê temam bûbin. Peywendiyên navbera serkirdên yeketî û goran peywendekan nûnî ne û belkû vedgere ji bo serdemê çiya ku bi hevra dibin navê Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê de xebat dikir. Lê piştî cudabûna beşek ji wan serkirde û damezrandina tevgera goran li sala 2009 de peywendî her berdewam bûn tenanet li demê aloziyên navbera her du aliyan jî de. Di gelweyekê Newşiran Mustafa bo demê nêzî heft mihane Herêma Kurdistanê bicihêşt. Beşek ji serkirdeyên yeketî seredana navhatî kirin li bajarê London û di dema vegeriyanê jî de hejmareka bêtir ji serkirdeyên yeketî seredana wî kirin. Li gornarîna beşek ji çavdêrên siyasî li piştî 12 Oktobera sala derbasbûyî ve yeketî helwêstekê zelal nebûye li ser rêgiriyê ji serokê parlemanî û derkirina wezîrên goran, belkû xwastiye peywendên xwe digel partî goran bimîne û bi aliyê yekîdan neşkîne. Beşek ji çavdêran amaje bo yekê dikin yeketî nemakariya rolekê navbeyînkarî bibîne û peywendên partî û goran asayî bike û yekalînekirina helwestê xwe jî li ser rewşa siyasî herêmê bi asêmayî bi cih gihandiye. Ji ber vê yekê di binpestoya cadê û alîgiran de dibizave wekî daye ku helwestê xwe temamiyek alî bike. Li goragehên artî pêşbînî têkirin li efatin di navbera goran û yeketî de bi van nêzîka bêvajo kirin ku xwe dibîne li hevpeymanetiya fraksiyonên parlemanî li Herêmê û Bexda û yekgirtina tîma hikûmeta hevpeymaniya endamên wan li civata parêzgehên Herêmê. Ev lêknizîkbûna goran gotûbêjên zor li ser hatina rojevê û li gorî agehiyan jî çend serkirdeyekên yeketî dilgiranin ji vê nêzîkbûnê ku bi vî awayekê narast ew xwe di jihatiya nêzîkbûnê dikin. Ji ber wê yekê divê bawerê dane ku ev nêzîkbûn metirsê dixe ser pilewpostên wan. Ji alêkedîn ve nêzîkbûna van du aliyan wê yekxistina fraksiyonên parlemanî bandorî dibe li ser plan û bernameyên Partiya Demokrata Kurdistanê ji bo rewşa siyasî Herêmê. Her ji ber vê yekê jî partî di niha da çavdêriya vê nêzîkbûnê dike û heya niha jî tu helwesteke xwe li ser negotiye. Bi nêrîna beşek ji çavdêrên siyasî li efatina navbera yeketî û goran bandorî dibe li ser rewşa siyasî Herêmê û gernema tevaya daxwaziyên xwe bihîn nedîş ji bo rewşa siyasî Herêmê wê dikarin beşeka giring bi dest bihînin ku xwe ji gorîna sîstemê siyasî Herêmê de dibîne. Li serokatiyê ve ji bo parlemanî her wesa dibe sedemê hatina rojeva balansê hêzê li Herêma Kurdistanê.